Belê, em nûke li Çeyxana Şehîdayî ne li parêzgeha Duhokê. Ev çeyxane ji bilî ku li spêdehiyan tiştê çêdiket her wisa çaw, hemî vexwarinên germ hene. Lê taybetmendiyeke xwe ya dî heye ew jî ku wêneyên hemî şehîda bi taybetî jî şer şehîdên şerê dijî tîroristên DAIŞ li vêrê hatîne helawîstin ku ev çeyxane demê tu têye di vêrê ve Tameka dî yanî xweşiyeka dî ji evan wêna dibînî her wisa di heman dem de dilê mirov jî bî xem dikevîtin ku çendîn şehîd in ku ji wana genc in, hindek ji wan gencan hêşta di temenekî gelekî biçîk de şehîd bûyne. Da ku em pitir bizanîn kanê ev çeyxane çawa hatiye danan her wisa ev wêne çawa bi dest wan keftîne Kak Metîn gel min da xudanê çeyxana şehîdan. Kak Metîn. Destpêkê ev wêne û hilawîstina van wênên şehîda çawa bû te hizir çêbû tu çeyxaneyekê wisa vekî? Destpêkê ez xwî re nakim ez serdana çeyxana şehîda kirî. Destpêka şerê DAIŞ wextê rojane çendîn şehîd û çendîn qareman me ji dest dan. Me bi ferz zanî em cihekî bi damezrîn û bi xemlîn û bi wêne û cil û bergên şehîdan. Me bi ferz zanî ku em hemiyê bi wêneyên şehîdên şerê DAIŞ'ê bi xeblînîn û li gel hindê rêkxirawa şehda xizmetkirina malbatê şehîda gelek piştevanî li me kir. Em çûn yeke dibêjin me lê geriya me wêneyê hemî şehîdê di menteqa Badînan û yê di Hewlêrê, Silêmaniyê jî me bi dest xwe ve înayne. Bi zina Xwedê dê cihê xwe hêşta mezin keyn, dê wan jî lê hilawîsîn û li gel kel û pelê wan û cil û berek wan çi ku Duhok hatiye niyasîn paytextê şehîdan. Me jî viya bo xelkekî bine diyarkirin ku ev aziya de niha em tê de berhemê xwîna şehîdan e. Kak Metîn, em dibînîn gelek çekê li vêrê, her wisa gelek kelûpelên şehîdayê li vêrê. Eger em çîne vêrê tu bo me behs bikey. Ev çeke çawa bi dest hewe ketîne, hewe çawa bi dest Ev hemî bi rêka malbatê wan a, bi rêka kesûkarê wan a. Yanî tu zanî rojane seredana me dikin têne vêrê li dev me dirîne xwarê. Em pisyar jî dikin ku çi kelûpelê eger dibêjin şehîda mayne di mal de, şîna di mal de bin, li dev wan ti hilgirtî bin, di qumsorê de bin eger dibêjin bîn nevêrê bidanin em dikîne camxana de rojane mêvanê biyanî wefdê di ecnebî tê nevêrê em bo nîşa dîn û bo li ser daxivîn cantir e. Ev her êmaneta ye eger dibêjin li dev wan li dev me diparastîne. Eger wênegir germ diharî ger bîtiya ji min ve hêşta Hindek ce'bên wan her wisa. Cebe pistal me heye hêşta xwîn pê ve, hêşta teqim pê ve. Yanî hindek tişt me bar ke cebeyê bo min hatiye vêrê hêşta pirtê te ke dibêjin leşê şehîdî maye pê ve, pirtê goştî mayne pê ve. Cebeyê bo min hatî ke cenazeyê di nav de sotê hema re me li ser banî me yê danayî nêzîkî 10 roj dayê maye li ber tavê heta bes bêhna ke dibêjin goştî jê derketê û ya sotnê. Me bi vêrê ve hilawîstineke kamera. Em tehkeyne vêrê jî wek metîn xêzanên van şehîdan dihêne dev we çi dibêjin? Rojane xêzanên şehîda serdana me dikin. Keyfa wan gelek tê di wextê dibînin ku hinde îhtîmam bi şehîda tê de dan, hinde îhtîmam bi cil û bergê wan tê de dan. Zanî her şehîdekî ji van çîrokeke hey. Herêkî ji wan malbatek ya hêla eger bêjin semyanê malê hatiye ji dest dan. Li gel hindê rojane xêzanê di wan a, deykê di wan a, kes û karê di wan a, hevalê di wan a tên fêrê tirîne xwarê û bîrhatinê di xwe li gel nî dikin. Bi wan jî tê diyarkirin ku ev şehîde nebe şehîdê eger bêjin bi wan e. Ev şehîde şehîdê welatî ye. Eke herêkê çekê xwe hilgirba û li derê xwe nê rasiya ba Kesê çara şehîd nedibî û da mala jî ya parastî bit. Bes ev şehîdê çûye sengera yê xwîna xwe rêtî bo vê axê, dano ke em di vê azadiya jî de bijîn û berhemê xwîna we. Destê te dixweş bin. Belê weko diyar eger wênegirt gel me harîkar bît yanî hemî kelûpelên şehîdan her ji çekên wan hem ji fîşek û mobayîlên wan her tiştekê ku bi şehîdî ve girêdayî bîtin. Li vê çeyxanê dihê de dîtin û her wisa şiyayne li dev xwe parêzin wekû muzexaneyeka biçîk bihêlin ku her kesekê qesta vêrê dike taybetî jî xelkê biyanî demê qesta vêrê dike bizanîtin evî miletî dijî tîroristên DAIŞ taybetî gelek şehîd dayne û gelek qurbanî dayne ji bo vê axê.